Zarokê aştîxwaz, zarokek im korpê û bi naz. Wekî bavê xwe yê aştîxwaz, wek ku kewa spiyê teqlebaz, ji roviyan dikim derbaz. Zarokek im, zarokek im aştîxwaz. Naxwazim gurmîniya bomba di sêdarê serê min bibe ba. Naxwazim xirxira şerê mala bavê min pê re biçe ba ba. Zarokek im, zarokek im aştîxwaz. Naxwazim naxwazim êtîm bimînim ger wêran be ciyê xewim. Ji ber wê sebebê şer her kî be dijminê wan im. Zarokek im, zarokek im aştîxwaz. Bavê min nabe bêkar bê, rût û qût û hejar bê. Dayika min hêstirkên xemê, bircîne wek dilopên biharê. Zarokek im, zarokek im aştîxwaz. Îcar şert e heya hebim, bi zimanê ji dil im. Kilama aştiyê her bibêjim, aştiya ku ronahiya çav im. Zarokek im, zarokek im aştîxwaz qediya. Aferin işte. Yani ya ezber kiribûne. Erê. Aferin. Carek dinê jî me xwendibû. Ji ber ku ev çîrok behsa zarokek dike. Çîrok ya şiir? Ev şiîra me, ev helbesta me behsa zarokek ku aştiyê dixwaze, reng û rûyê wî zarokê nîşan dide, dinyaya wî zarokê nîşan dide. Helbestek girîng bû, muhîm bû. Te jî xweş xwend aferî ji te re. Îcar em Bi alîkariya we ez xweş xwendim, bi pêdiviya we. Erê, aferî. Yanî her tim rêberek ji me re lazim e, yekê ku rê nîşan bide. Ev rê nîşander dibe ku Mamoste be. Dibe ku mamoste be, dibe ku Bav diya be, mere be, bavê bav. mere be. Diya me de. Lê ev ya muhîm e an jî dibe ku yek pirtûkek be jî, yek gotinek be jî. Çunkî hinek gotin hene rênîşandar in. Yanî riya bi meriva didin nîşandan. Tabî serperestê meriv hebin, xwediyê meriv hebin ev ya baştir e. Çunkî di ferhenga kultura kurdî de gotinek heye. Gotinek hinkî cihê nîqaşê jî tê de ye, dibê bêxwedê dibe, bêxwedî nabe. Yanî xwedîtî ji ber wî muhîm e.